Hevrê Nijan nûçeyeke lezgîn heye li ser ekranên Rûdawê jî hûn dibînin peyameke nû ya Trump ji bo hikûmeta Îranê heye. Donald Trump peyamek derbarê xwepêşandanên Îranê de belav kiriye. Trump hişyariyê dide Îranê. Trump dibêje eger hikûmeta Îranê xwepêşanderên aştîxwaz bikuje, Amerîka dê bi hawara wan ve biçe. Trump dibêje eger Îran guleyan biteqîne û bi tundûtîjiyê xwepêşanderên aştîxwaz bikuje ku eva adeta wan e, Amerîka dê bi hawara wan ve biçe, em amade ne, çekdar in û ji bo tevgerê amade ne. Eva yek ji peyamên herî dijwar yê Trump e ku bi taybetî bo cara yekê dema ku li Îranê de xwepêşandanên nerazîbûnê çêdibin, bi awayekî rastexwe peyameke wiha bo hikûmeta Îranê dişîne. Ev peyama Trump li demekê de ye ku eva îro roja şeşan e li piraniya bajarên Îranê xwepêşandanên nerazîbûnê hene ku bo cara yekê bêjin beşa kasibkar û bazara Tehranê yan bazara bajarên dinê nerazîbûnê xwe nîşan dan li hemberî Bilindbûna bihayê dolar li beramberî bilindketina bihayê beramberî tumen û her wiha rawestana bazarê di encama rawestana bazarê de jî rawestana veguhestinê çêbûye û eva bi temamî jiyan li Îranê rawestandiye. Xwepêşandana kasibkar û bazariyan belav bû li seranserî Îranê li piraniya bajarên Îranê û hinek bajarên Rojhilatê Kurdistanê jî Ev xwepêşandanên nerazîbûnê henin. Li hinek ciyan tundûtîjî derketiye. Hêzên polîsan ewlehiyê êrişî ser xelkê nerazî kirine. Hetanî niha gorî amarên nefermî bêguman neh kes hatine kuştin. Her herî dawiyê sê kes li Eznaya Loristana Rojhilatê Kurdistanê ji aliyê hêzên polîs û hêzên ewlehiya Îranê ve hatibû kuştin. Zêdetirî 29 kes heta niha hatine girtin. û ev xwepêşandanana berdewam dikin li gelek ciyan jî rastî destberdana tûj ya hêzên ewlehî û polîsan tê ev jî dibe sedem ku di navbera her du aliyan de tundûtîjiyên dijwar derkevin. Xwepêşandan berdewam dikin. Trump eva yekem peyam ji Trump ve bo xwepêşandanên Îranê û herwiha bo hişyariyek ji bo hikûmeta Îranê hat. Trump peyamek derbarê xwepêşandanên Îranê belav kiriye. Di peyama xwe de hişyariyê dide bi hikûmeta Îranê. Trump dibêje eger Îran xwepêşanderên aştîxwaz bikuje, Amerîka dê bi hawara wan ve biçe. Herwiha Trump dibê eger Îran guleyan biteqîne û bi tundûtîjiyê xwepêşanderên aştîxwaz bikuje ku ev jî edeta wan e, Amerîka dê bi hawara wan ve biçe. Em amade ne, em çekdar in û ji bo tevgerê jî amade ne.